Zulma ku rejîma Esed li ser gelê Kurd, tevayî gelê Sûrî jî ne tenê Kurd, lê taybet gelê Kurd dida meşandin, roja 12 Adarê bi rastî jî bi Kurda re fecirî. Em karin bêjin bêtir ji muzahereyekê raperînek Kurd pê rabûn. Me gelek şehîd dayîn. Mecmûeyê şehîdê 12 Adarê 27 bûn. Çalakî dest pê kir ji bo veşartina oxirkirina şehîdên 12 Adarê. Wê oxirkirinê de jî cenazeyê şehîdê me li ser milê gelê me bû. Dîsanî jî rejîma Beis, rejîma Esed guleyên sererast berdan bedena gelê Kurd û Kurd jî êdî hew bêdeng ma. Ew tirsa nîzama Esed ya kur û bav her du bi hev re şikandin û peykerê bav di nîvê bajarê Qamişlo de helwişandin. Raperîna 12 Adarê raperîna merd û netewperwerên Kurd da mezirandin di her çar parçeyên Kurdistanê de. Destpêkê bira heval cêwiyê min çû xwe Selman. Piştre ez çûm xwe Selman. Saet şeşê sibehê hê reş li dinyayê berê me dan Hesekê, hepsa Wêran. Wek xwedî em xuliqandin em tazî kirin û xistin bin eşkence û lêdan û zilmê. Raperîna gelê Kurd li Qamişlo dest pê kir di Efrînê ve derket. Li Ewropa derket, Şamê de derket. Bajarek û bajarokekî Kurda û Ereba li Sûriyeyê nema êgo gelê Kurd tê de jiyan dikin nerabûn.